Hinek keşti qalibi, hinek jî nuqî av bû. Tufan û bahoza li Stambolê rabû, bû sedema gelek qezayan. Li navçeya Kartal Stambolê ji ber bahozê gelek keştî li peravê qalibîn û hinek ji wan jî ji bo ku nuqî av nebin, bi warîsê hatin girêdan. Çapası taramış, bünye vurmuş burada kanal gemilerinden. O da muhtemelen batmak üzere. Liver keştiye tankeri nokav bu. Keştiye kedinci hendik maya nokav bebe. Ediyev keşti hırabune u bikeri tişteki nayin, li mıhabın jevir nayin rakirin. Beriya 6 salan bahuzeke viyavayı li İstanbul'i rabu bu. U ziyaneke mezin ruda bu. Bekliyor yani olabilir yani bir ihtimal. Baye Jibaşur Rojava'yı Türkiye'ye despekir li hevde bacarin herima Ege u Marmara'yı bandureke harap li sercihan avalatiyan kır. Böyle hani burada oturduğum için ara sıra geliyorum yani burada kafa böyle biraz nostalji oluyor yani. Ez li nêzî vê perawê dijîm. Li herêma ku em lê dijîn, ji ber bayê kelûpelên giran ji cihên xwe bilind ketin xwarê û ziyanên mezin çêbûn. Ya rast, ev bayê ku lezewê di saetekê de gihişt heta 100 kilometreyê, em tirsandin. Ji ber bahozê li Stambolê seferên keştî û balafiran hatin rawestandin. Perwerdehiya rûbirûya li dibistanan jî ji bo rojekê hate rawestandin. Bi sedan dar ji cihê xwe derketin li ser wesaîtan qelibîn. Gelek baniyên sermalan, feryan û ziyanên mezin ên maddî çêbûn. Hate ragihandin ji ber bahozê li Stambolê 4 kes mirin û 46 kes jî birîndar bûn. Li bajarê Kocaeliyê jî ku nêzî Stambolê ye, du kesan ji ber bahozê jiyana xwe ji dest dan. Ercanda, Kurdistan 24, Stambol.